Li Rojavayê Kurdistanê tevlî hemî êş û azar û astengiyên jiyanê, komên hunerê filklorî kurdî di kar û xebat û xizmeta huner û filklora kurdî û doza gelê xwe de berdewam in. Ji van komên filklor jî ku ev e bêhtir ji 30 salî ye xebatê dike, Koma Zêwe em bi hev re amadekariyên Koma Zêwe ji bo cejna Newrozê bişopînin. Tevî hemî astangî û rewşa xirab lê hê jî Koma Zêwe ew koma ku ji dehê salan ve di kar û xebata xwe ya bêrawestandin de berdewam e. Vê carê jî wekû her sal Koma Zêwe xwe amade dikir ku roja cejna Newrozê bivejîna bi dîlan û şano û hunera xwe ya filklorî. Ez wekû keçek kurd teban endamek ji Koma Zêwa, ez di beşê dîlanê de me. Ev teqrîbê du heyva ye em birovatê xwe dikin û em haziriya xwe dikin ji bo Newrozê ji ber tevlî û îmkaniyatê me ye mutewadi'e jî lê em nesekinîne heta û tenha em berdewam in ji bo ku roja Newrozê cejna Newrozê em tiştekî baş ji bo vî miletê xwe biqedimînin. Înşallah em haziriya xwe ji Newrozê re dikirin. Înşallah Newrozeke serkeftî bê ji miletê Kurd hemû kî re û em bi rêya Newrozê re em dîlanê xwe, şanoyê xwe, stranê xwe yê filklorî em temaşayê miletê xwe dikin û înşallah miletê Kurd tevde serkeftî be. Beşê hunerî 60 ji sedî ta vê kêlîkê xwe amade kiriye ku bêhtirî heft stran, du şano hatine amadekirin boy vejandina cejna Newrozê. Em weke beşê hunerê di hundirê Koma Zêwa de bi rastî ev dim hê me ye em birova dikin, em xwe amade dikin ji ber roja Newrozê û me kariya hed 60% me kariya em ser bêxin û hê jî em strana amade dikin înşeallah em de ji bo em roja Newrozê em xweş bikin, em dilê vî miletî gotî em kêfxweş bikin. Tevlî ve îmkaniyetê me mutewade û ve astengî ku ji me re çêj dibin lê bi rastiyê ez dibêjim em kariya em tişteke baş bi ser bêxin. Sê beşê hunerî hene di hundirê vê komê de, beşê şanoyê ye, beşê dîlanê ye, beşê musîqê ye. Ême me du şanogerî hene, her du jî şanogerî ne bi tabîreke xweşik û paqij çi civakî çi netewî ne. Dîlanê me jî weke çar dîlanan e, çar dîlanê me jî bi kar hatine, em ji wê jî xilas bûne. Maya muzîqa me û hinek stranê me yê dîtirî jî em wan jî berhev bikin. Stranê me jî bi rêk û pêk in wek ku layiqî Newrozê ne û Newroza me jî hêja ye ku em vî karî di ber de bikin û tev de jî hesê vê karekî ji bo vî miletê hinê karê koma zêwa nêzîka 35 sala ye ev vî rengî ye. Ev bû 35 sal ku koma zêwa berdewam û beşdar a di hemî çalakiyên niştîmanî û netewî de. Wê komê Bi hilmeta ciwanên xwe dibû stêrek geş di tinişta komên kurdiyê filklorî yên bi nav û deng di Rojavayê Kurdistanê de. Ji Girkê Legê Birzan Hisên.